Ez ê berê xwe bidime cem Doktor Reşad Kîtkanî, pisporê nexweşiyên dil û hinavan, da ku gotûbêjeke bêtir li ser geşekirina vîrusa korona û belavbûna wê li cîhanê bi giştî bikin û gelo çawa ew vîrus wê were ji nav birin da ku jiyan vegerê weke berê esayî bê. Doktor Reşad Dembaş, Ev belavbûna vîrusê korona ku jimare kesên pê ketiye, ededê wan yê ku bi vîrusê ketine bi milyona kes derbas kiriye. Gelo di dema teqrîben em karin bêjin çar heyva de, çar mehan de jimare kesên ku pê ketine gihiştiye milyonekî bêhtir. Ev vîrus belavbûn gelek e li gorî çar mehan yan jî rêjeyê gelekî kêm e û welatên cîhanê karîne kontrolê bikin. Ji te re roj baş ji temaşevanê Ark TV re. Gelek spas doktor. Berê deng kirin ser korona çi ye? Belê. Korona komek ji vîrusatan e, komek vîrus e. Berê li alemê nas dike, berê li alemê heye. Înfluenza çê dike bes hîsal ji 2019 de û niha vê vîrusî cîlekî xwe yê ni çêkiriye. Va cîlî xwe yê ni zor li milet pir zêdetir e. Tevî 85 ji halatê bi vî vîrusî dikevin belkî qe çûnê tixtoran pê negerek bê, belkî bes li mal rûnin û sîtamol, hebê sîtamol ew musekînatê xefîf bixwin û sewaêla vexwin belkî rind bibin. Bes tevî 15 ji va vîrusatana, va halatana Halatê wan pir çetin dibe. Doktor ew halet çi ne doktor? Ew haletên ku bi vîrusê gelekî têşin ew çi halet in? Çi halet in? Wana ew nexweşê bi emir mezin in. Nexweşê berê nexweşî din vê re hene bînê dil û gurçikê û kezebê û seretanat vê re hene. Wana zor pir zêde li wan dibe û nisbê mirinê ji wana pir zêde ye. Belê. Bes em zanin ku çi tava vîrusa tê îşê. Va vîrusa yek nexweş dikeve, yek vî vîrusî digire ji nexweşekî din û tê nêv cemaetekê de komek îsan de rûdinê, dikuxe, dibênije, mufredatê wî difirin têne têne ser îsênî ber wî, têne ser qapiyan, têne ser masan û tawlan, têne ser dîwaran. Yek destî xwe pê dike, davê çavê xwe, davê destê xwe, davê pozê xwe, ew vîrusa neqla wî îsanî jî dibe. Ku neql bû jî problema vî vîrusî ino berî 5 riya heya 7 riyan bêli nake li îsê. Pê dikeve û darê nêv cemaeteke din û dîsa werga dikoxe û dibênije û dîsa darê neqle cewan dike ve pir întîşar dibe, pir bela dibe. Baş e doktor, heta ku ez xwe ji vîrus biparêzim, bi taybetî ew kesên ku nexweşiyê dil bi wan hene ku pisporiya te jî, îxtîsasê te jî nexweşiyên dil û hinave ne, daxilî em bêjin. Di vir de xwe bi çi rengî biparêzê yanî heta çi radeyekê ji vîrus parastiye, vîrus wê bi çi rengî bi taybetî tesîrê li wan kesa bike ku nexweşiya dil pê re hebe? Ê nexweşî dil pê re heyî ew ey nexweşî kî pê re heyî yanî wê mezin bi emir gerek li mala xwe bin ji mal dernekevin tew. Gerek ji mal dernekevin û bi alemê re îxtîlaf nebin. Û ku kes nexweş bû, kes nexweş bû nê cem wana. Û ku ji mal dernekevin illa tiştekî îcbarî û tiştekî derûrî gerek ku herine mustesfakê herine pisporekî bes derkevin wek dernekevin. Û Îsanê adî jî î kê xweşto biparêzê, kê berî nerê nêv derê kom, alem kom pir e, mihat pir e nerê kê ku çû ku mecbûr bû derkevê jî kê dûra alemê mîtrokî heya du mîtra bimeşê ye, kê dûra alemê mîtrokî heya du mîtra bimeşê ye û û kê kemamê têkê mask, mask tibbî ne smax û ew ew lefaha û tiştê wanî maskekî tibbî kê têkê. Bi heysu wê ew ê xwe biparêzê ji li xwe ji ê hane di li rê ser rê dimeşên û li saxî bi wan re heye û hîn li wan derneketiye. Ez çûm daketime sûk daketime çarşî û nêv aleme de meşiyam ez kê vegerime male. Gerek wextê ku ez vegeriyame mal ez cî de kincê xwe biguhêrim, dilê xwe deynim Destê xwe bişom bi avê û sabûnê 20 heya 30 sanî avê û sabûnê destê xwe bişom û gerek û avê sewaêla pir vexwin, sewaêlê germ xaseten û û keskayî û fewakê hane vîtamîn C tê de pir heyî pir bixwin. Gerek ez fistiq û goz û û peyama bixwin vana jî omega 3 tê de heye omega 3 vana ew jî ew jî Menaetê me ra qewîn dike. Û wextê ku ez ez pê ketim, ez ke însanekî adî pê ketim û ez çûme nêv milet, gerek ez kemanê pê kim, serî kes ji min pê nekeve û ez ku ez bênijiyam jî gerek ez destê xwe ez gerek ez serçavê xwe û pozî xwe bi mendîlekî bigirim û bibênijim tê de û pê re biribim dîsa herim destê xwe bişom, tevî ez vî vîrusî neqle kesî ê dor xwe nekim. Baş e doktor. Cemel welatê me. Doktor. Cemel welatê me qusûrê af ke. Belê kerem ke doktor. Kerem ke. Xedemat tibbiyê kêm in, xedemat tibbiyê zeîf in. Gerek yanî hecr sihî huwe el-wesîle el-ehem terîqa riya hane ji ya qolaytir, riya hane ji ya çêtir ku em miletî xwe biparêzin û nêlînin va vîrosa belavê. Ku belavê nizamê me yê sihî pê nikane û em pergende bûne. Baş e doktor. Behsa gelek dermana hatiye kirin dibêjin dijî vîrusa korona diddî wê ye û gelek baş e ew kesê ku nexweş e bi vîrusa korona wa dermana bi kar bîne. Gelo rast e welatên cîhanê gihiştine dermanekî ji bo jinabirin kuştina vîrusa korona yan jî Çiqa dem wext jê re lazim e heta ku bikaribin derzîkê luqahekê bîn li dijî vîrusa korona bê? Sebî derzîkê û luqahekê bibînin li dijî korona ne kêmî şeş meh heya sal nîvekê gerek e. Tecarib mixberiyê berî giyan, pê re tecarib el heywanat, pê re tecarib el beşer, pê re dakevê sûqê îstîmalê am. Daya sebî luqahê û sebî îlacê jî carinan dest pê kirî bi kete derman li Sînê, li Fransa, li Ustralya va hîro daket nidaket hîro li Ustralya dermanekî dicêribîne. Divên wê xiyalî wexteke nêzik fayde bê li bibe bes dîsa hîn ji dermanê hane Tekîdê mucemaatê tibbî bibin û bên yalla vayê îstîmal bikin bê tirs û xelas va dermanê vê nexweşiyê hîn ne zû ye. Felizalik gerek hecr sihhî bînê bi erebî dibêjin bi kurmancî em xwe di mal de veşêrin em dernekevin gerek em vayê îltîzam bikin belkî belkî em nêlînin nexweşî pir belav bê. Baş e doktor, pirseke din di vir de heye. Gelek doktor û gelek sefahatê vê Facebookê, Twitter bê, her çi rengek bê, behsa hinek xwarin dikin, corê xwarinê, new'ê xwarinê dibêjin ev baş e û ev ne baş e. Tu weke doktor corên xwarinê, new'ê xwarinê çi baş e kesê îtiyadî, normal, kesekî adî bixwe heta ku menaa wî li dijî vîrusa korona bi qewettir bê û ew kesên ku vîrus bi wan re hene, Ew çi xwarinê bixwin baş e da ku menaa li dijî vîrusa korona bi qewettir bibe. Tamam. Me got îneyî nexweş î di nêv vî miletî de gerek keskayî û fewakê hene vîtamîn C tê de pir heyî bixwin vexwin û gerek mukesserat, coz û peyam û fistiqa bixwin vana jî omega 3 tê de heye ew jî menaa qewîn dike û hîn nexweş ketî hîn qirkê xwe dişewitê ye hîn bes bes tişkek ta heye tişkek hindikekî dikuxe ye vana jî sewaêlê germ vexwin belkî menaetê wana qewîn bibe belkî faydê bibînin. Belê. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Reşad Kîtkanî, pisporê nexweşiyên dil û hinevan ku tê li gel min bûy.